A. Rasyonalîzm Kapîtalîzm di derketina xwe de roleke sereke dide rasyonalîzmê. Em di vê qonaxê de dibin şahidê kategoriyek bi navê şêwazê fikrê yê Rojava. Rasyonalîzm mîna vedîtineke civaka Rojava be tê nîşandan. Li gorî vê faraziya Rojava civakên di tevahiya dîrokê de ji aqil mehrûm mane. Tê gotin aqlê xwe bi kar anîne û zanist afirandine. Wexta ispat bûye ku zanist jî hêz e, êdî hegemonîktiya sîstemê jî bivê nevê pêk hatiye. Jixwe roja îro bi sedema ku bi hegemonyayeke çavkaniya xwe aqil e dor li me hatiye girtin, cidiyeta vê îdayê jî nîşan dide. Lê ji bo em aqilê vê sîstema xwe bi polîtîka xeternak a nukleerê li ser piyan digre bi nav bikin, divê em berê pêşî aqil bi xwe û weke cinsekî biyolojîk xisletên mirov ji cinsê din cêwaz dike bi nav bikin. Mirov dikare ji du milan ve nêzî pirsê bibe. Weke cinsekî biyolojîk û pêşketina civakî, divê mirov bi awayekî her du şêwe hevdu temam bikin û wan bigihîne hevdu bi nav bike. Yek, Weke cinsekî biyolojîk mimkun e behsa zihnê mirov were kirin. Ji bo mirov karibe bi hostatî li babetê temaşe bike, divê mirov di sîstema zindiyan de bi pîvanên makro û mîkro bipirse ka aqil di çarçoveyeke gerdûnî de xwedî çi maneyê ye. Fikrên di çarçoveya perçikên jêratoman de têne hûnandin pircuretiyê, cudatiyê û tevî van ji bo ravekirina pêşketinê bivê nevê mirov pêwîst e behsa aqil bike. Motora sereke ya tevahiya pêşketinên di gerdûnê de li mekanekî biçûk ê bi qasî atomê û dîsa bi lezên ku mirov nikaribe bifikire bi tevgerên pircure yê pêlan û perçikan vediguherin hev û bi vî awayî rê li pêşketinê vedibe. Ne tenê di alemên fizîkî de, di alemên biyolojîk de jî pêşketin weke pircuretiyê di vê çarçoveyê de diqewimin. Haya me ji me hebe ku em di nava sînorên metafizîkê de digerin. Em bi heman rengî dikarin gerdûna makro jî bigirin dest. Gerdûn bi xwe bi kategoriyên mîna zindî ne zindî, bi dawî bêdawî, cuda wekhev, madde enerjî, dahvdan û kişandin, hebûna hebûnan e. Ango yekpare ye. Jêratom û jorgerdûn dualîteya diyalektîk a bingehîn a heman yekpareyê ne. Zeman bi yekîtiya kûrahî û berfirehiya mekan diqewime yan jî xwe dide fêhmkirin û nîşan dide. Pirsa çima gerdûn heye têgihîştina metafizîkê tîne hişê mirov. Lê mirov nikare bibêje pirseke tewş e an jî li cih nîne. Em ji bîr nekin ku yê pirsê dike mirov e, ew jî civakî ye. Fenomenolojî ji hîskirinên me wêdetir ji hebûnan zêde bawer nake. Em çi qasî hîs dikin û heta em difikirin em ew qasî jî hene. Bereva jî materyalîzm bi xwe hebûnek e, bi hez û fikrê xuya dibe. Haya min ji vê dualîteyê heye ku çi qasî mirovî heyranî xwe dike û bi girîngî destnîşan dikim ku divê mirov wê ji hev derxîne û jê bibihire. Wer xuya ye ku mirov bi van dualîteyan nikare gerdûnê fêm bike. Cihêkirina fikr û bedenê felsefeyeke herî zêde jiyanê înkar dike û heta ji rê derketineke dînî ye. Pirsgirêkeke welê ya gerdûnî tune ye. Em di rêxistinkirina zindiyê herî pêşneketî de jî hêmanekî seyr ê mejî dibînin. Xisleta pêşî ya em dibînin ew e ku ev mejî xwe di nav kêliyan de dabeş dike û bi vî awayî meyla xwe ya bêdawîbûnê nîşan dide. Ti zindiyê pêşî xwe çêkiriye tine nebûye. Berxwedana vî zindiyê xwe bi xwe çêkiriye herî dawî weke cinsê mirov rê li potansiyela me jî vekiriye. Potansiyela di şaneyekê de pêkhatina zindîtiyê çawa çêbû ku xwe kir pir cure û rê li mejiyekî zindî yê cinsê mirov vekir. Dibe ku bi tenê ji bo şaneya zindî heta ji bo gerdûnên herî mîkro jî xwe zêde kirin, bi hawîrdorê xwe xwedî kirin û xwe parastin esas e. Perçikên jêr atoman bi awayekî tine nebin zêde dibin. Pêdiviyên xwe yên zêdebûnê û xwe xwedîkirinê dibe ku bi tenê bi vî şêweyê gerdûnên mîkro pêk tînin. Sînorên wan ên ku wan sînordar dikin yên ewlekarî, xwe xwedîkirin û bêserûbinî pirbûnê ne. Em bi kêmanî be jî dikarin bersiva pirsa xwe ya derbarê mejiyê gerdûnê de li vir bibînin. Em vê gerdûnê li derveyî xwe nebînin. Gerdûnên em behsa wan dikin li hawîrdora me tijîne û dor li me girtine. Dibe ku gera me ya li ewlekarî, Xwedîkirin û pirbûnê bi van gerdûnên mîkro vê dinya me ya yekbûyî îfade dike. Belkî gerdûna makro jî bi heman awayî heye û xwe çêdike. Ew gerdûna di nava sînorên bê serûbinî de bi awayekî ku zorê bide zeman û mekan di mejiyekî ewle û mezinbûnê de biryardar e. Heye ku gerdûna makro jî xwe di mejiyê mirov de nîşan dide. Haya min ji min heye ku ez zêde mijarê dihûnim. Lê em nikarin potansiyela mejî ya mirov weke ji tine peyda bûbe şîrove bikin. Em çiqasî dikarin bi hebûn û beridandinê mejiyekî neberbiça bifikirin. Mirov mejî weke ku bi tenê xisleteke mirov be bibîne çiqasî rast bîne. Mirov bi xwe jî ji bo jiyan an jî hebûn were fêmkirin weke ku pêdivî pê heye tê qebûlkirin. Em tê derdixin ku mirin nebûya haya me wê ji jiyanê nebûya. Bêyî guherînê jiyanê bêdawî ya rastî nejiyîn e. Ji ber ku di rewşekê de haya mirov ji tiştekî nebe di wê rewşê de ti tişt nîne. Di vê rewşê de jî ya rastî mirin ji bo jiyanê weke pêdiviyeke hewcedarî pê heye xuya dike. Baş e, mirin a divê weke nîmetekî were dîtin, çima mîna dawiya jiyanê bê em jê ditirsin. Li şûna ku em jê bitirsin, em hewl bidin jiyana ew dike ku mimkun be fêm bikin. Ji wir jî mirov biçe encamê û li gorî vê yekê tevlî gerdûnê bibe baştir e. Mirov çawa nikare ji destê mirinê xilas bibe, mirov nikare ji destê jiyanê jî xilas bibe. Ya rastî bi van dualîteyan em dikarin bi sirra gerdûnê derxin û ev weke armanca yekane li pêşiya me xuya dike. Baş e. Piştî ku ev dualîte ji hev hat derxistin, mirov wexta xwe bigîne maneya jiyaneke hostayane hingî ya diqewime û bi cih tê çi ye? Ev pirs ji bo min hem tewş e hem jî gelekî hewce ye. Kengî mirov bigihîje sirra gerdûnê hingî mirov dikare behsa serketina dawî ya jiyanê bike. Çi ceneta di pirtûkên pîroz de, çi jî di Budîzmê de xwegihandina nîrwanayê yan jî di tesewufê de rewşa tam a wecdê mirov dikare weke pîrozkirina jiyanê û rewşa timî pîrozkirina cejn û roşanê şîrove bike. Hin fikirkarên rojavayî gotine, jiyaneke bi sînor a li dinya me bi temamî xwe bere û kengî sîstema rojê biqede wê dinya me jî di nava kozmogeniyeke bêmane de wenda bibe. Ev jî dişibe tesewureke mîna ya cehenemê. Hêmanên ku hûnandina bi vî rengî jî xwe dispêriyê hene, lê îdeya jihevderxistina jiyanê hûnandineke herî bêber e. Em ne tam bi gerdûnê dizanin, ne jî em maneya jiyanê bi hostayî dizanin. Sedemên hûnandina dabaşan bi vî awayî têra xwe bihêz nînin. Dinya me bi xwe çawa ku rê nade jiyaneke têra xwe rewşa wê ya hebûnê tune ye, bi wî rengî jî bi qasî ku li gorî potansiyela xwe atmosfera jiyanê ji her ruhberê dema wê hatiye re çêbike zindî û adil e. Pir girîng e ku mirov çîroka çêbûnê ya cinsê mirov neke ez navend û neke ji rêzê, naxwe ev yekê ji gera gerdûnê ya seyr re bibe bêhurmetî. Metafizîka herî xirab pozîtîvîzm e ku mirov ji tevahiya gerdûnê şûştiye û hewl daye behsa wî bike. Ez yeqîn dikim em kengî pozîtîvîzma ku materyalîzma herî çor e têkiliya wê bi kapîtalîzmê re destnîşan bikin, em ê manedartir û ew qasî jî bi rêz nêzî jiyanê bibin. Weke encam, werk xuya ye weke cinsekî biyolojîk mirov di gerdûnê de herî zêde xwedî şans e ku hay ji gerdûnê hebe. Mirov haya xwe ji vê potansiyelê hebe tiştek e, bi cih anîna wê tiştekî din e. Di fikra rojhilat de gotina çi hebe di mirov de ye mîna haya xwe ji vê rastiyê heye. Divê ez dubare bînim ziman ku fikra ber bi navend mirov ve çûye, zindî ne zindî bi tevahî xwezayên din di xizmeta mirov de dibîne ku ev têgihîştina zemînê felsefeya têgihîştina desthilatdariya totalîter û otorîteriya hiyararşîk e, diyar e mirov digihîne aqlekî hûnandinê yê herî zêde ji jiyanê dûr. Ya rastî ev yek berhema aqil e. Hin aqlên berevajî xuya dikin jî hene. Hin felsefeyên ekolojîk ên mirov bi tevahî bela serê xwezayê dibînin jî di encamê de ji têgihîştinên me qala wan kirî dûr nînin. Felsefeya mirov weke belayeke serê xwezayê dibîne, têkîliya wê bi jiyanê re qels bûye û bêber e. Eger qîmetê nede beridandineke heta gihîştiye mirov. Wê wextê yan tayê wê yê bi jiyanê re zirav bûye li ber qetînê ye, yan jî têkildarî sîstemên li ser hîmê mêtînkariyeke zêde hatine hûnandine. Berdandineke gihîştiye sînorê mirov, pirsên gelekî cidî yên exlaqî datîne pêşiya me. Beriya ku em derbasî vê mijarê bibin, divê em têkiliya aqil bi civakê re rave bikin. Du. Cinsê mirov potansiyela xwe ya mejî çendîn bike civakî, xwediyê wê qabîliyetê ye ku wê karibe vê potansiyela xwe ya mejî nîşan bide. Ya girîngtir, çêbûna mirov a biyolojîk civakbûnê ferz dike. Civakbûneke di ti zindiyên din de nayê dîtin, mirov neçarî wê ye. Zarokeke mirov piştî 15 salan dikare ji zaroktiyê derkeve ku ev pêvajo jî bêyî civakbûnê nayê bihurandin. Zarok pir qels ji diya xwe dibe. Çêlikên heywanên din di nava çend rojan de dikarin jiyana xwe bi xwe tedarik bikin. Civakbûna mirov gelekî tevlîhev e û divê hûr û kûr bê fêmkirin. Cinsê mirov ê civakbûna xwe wenda bike yan wê weke cinsekî nêzî meymûnê ji nû ve biberide ku ev beridandineke berevajî ye û mimkun e yan jî wê tune bibe. Bi tevahî zindî hem weke cins hem jî weke tevahiya cinsan hewcedariya xwe bi hevrebûneke xweser dibînin. Civak xweseriyeke cinsê mirov e û ji bo bi hevrebûnê wêdetir xwediyê xisleteke hebûnê ye. Weke têgînekê civak mîna xwezeya duyemîn tê binavkirin ku ev helwesteke têra xwe hûr û kûr e. Kegî potansiyela mejî dikeve pêvajoya çalak, civakbûn dest pê dike. Ji bo kom û civatê timî hewcedarî bi fikrê heye. Pêşketina civakî ya esas pêşketina fikrê ye. Bi wê derfet û îmkanê wê yê hebûnê çêdibin. Civakbûn çiqasî mezin dibe, ewlekarî, zêdebûn û xwexwedîkirin jî ewqasî pêş dikeve. Ez dixwazim bi awayekî eşkeretir bibêjim, ewlekarî, zêdebûn û xwexwedîkirin li cem tevahiya zindiyan bi şiklekî aqil e. Bi awayekî herî çor, hînbûna bi ajoyên hundirîn e. Tevgerên hînbûnê yên tevgerên zindî ne. Eger em ji bo giştî bibêjin, bi tevahî pêşketina gerdûnê mejî û hînbûnê tîne hişê mirov. Weke xwezaya duyemîn civak, bi şiklekî qonaxa jor a xwezaya yekemîn an jî rûyê wê yê xuya dike ye. Ez yeqîn dikim, eger weke xwezaya duyemîn em civakê ji hev dernexin, di pêkhatina çalakî û fikrên li ser xwezaya yekemîn de wê ji rêderketineke bi tehlûke hebe. Madem mirov berhema xwezaya duyemîn e, wê wextê divê pêşî mirov hewl bide wê xwezayê fêm bike da ku li insên serwext bibe. Ji lewra ez razî nebûme ku objektîfêtiya zanista xweser bi xwezaya yekemîn re mijûl dibe bêyî xwezaya duyemîn karibe bi cih were anîn. Ev timî bi min weke ji rêderketinekê ye. Ez difikirim ku fizîk, kîmya û heta biyolojiya xwezaya duyemîn nabe ku ji zanista xweserî mirov serbixwe bin. Haya min ji min heye ku ez li peravên qanûnên dînî digerim. Lê di vir de pirsa bingehîn a divê bersiva wê bê dayîn heye. Ev pirs jî ev e. Bi tevahî qanûnên xweserî xwezaya yekemîn bi navbênkariya xwezaya duyemîn bi mirov têne ziman, gelo di rewşeke welê de çi maneya cihêkirina obje-subje heye? Mirov çiqasî dikare yê zane û tê zanîn ji hev bike? Pirsa hînê dijwartir jî ev e. Gelo mirov zane û ya tê zanîn weke obje û sobje bike dualîte, hingî ev nabe ji rêderxistineke bingehîn. Li gorî min mirov xwezaya yekemîn û duyemîn weke obje û subjeyê deyne, bi tevayî hîmê rêveçûnên xweser ên çewt û pêvajoyên êşê bi civakan dikişînin datîne. Ev sîstema mentiq an jî hînbûna fikrê bi sîstema kapîtalîzmê tevahiya civakê dixe bin esaret û mitîngeriyê. Ya hînê xirabtir, ev mentiq heman zordestî û mitîngeriyê li ser tevahiya hêmanên xwezaya duyemîn belav dike û xwe ji vê dûr nagire. Civakbûyîn ku ji bo rewşa trajîk a cinsê mirov weke çareseriyekê ket dewrê, di gelek qonaxên diyar de gav ber bi pêş ve avêtin û di vê yekê de hem di bunyeya civakê de hem jî li ser hawîrdora xwezayî bû pirsgirêk. Em niha dikarin bibêjin ku em ê paşê di serî de pirsgirêkên aboriyê û sedemên din ên sereke bi nav bikin û niha em ê bûyerên di asta zîhniyetê de şîrove bikin. Pir girîng e ku mirov tespît bike hêza zîhnî ya bi berdandina biyolojîk digihîje mejiyê mirov, bi berdandina civakî jî hem çalak û hem jî jê cihê dibe. Min berê jî diyar kiribû ku civakbûn bi xwe rewşeke zîhnî ya ji xew şiyar dibe û timî dixebite mimkun dike. Wexta zihn timî bixebite bi awayekî xwezayî weke encameke berdandinê mejî jî pêş dikeve. Her çiqasî demeke dirêj biçe jî jiyana civakî ya çalak ji bo pêşketina zihnî sedema bingehîn e. Ravekirinên di derbarê dahayên şexsî de mirov nikare zêde pê bawer bibe. Di bin her rewşa mejî de xweseriyên civakî hene. Em ji agahiyên xwe yên antropolojîk dizanin ku beşekî mezin ê jiyana civakî ya mirov bi nêçîrê û berhevkirina pincaran bihuriye û bi cinsên nêzî xwe re bi zimanê sembolan têkilî daniye. Di vê qonaxê de em nikarin behsa pirsgirêkeke cidî ya civakî bikin. Bi awayekî xwezayî beridandin hukmê xwe dike û bi weznekê dimeşîne. Asta mejiyê wî hisî ye. Ya rastî karaktera hisî ya mejî serdest e. Xisleta bingehîn a mejiyê hisî jî ew e ku bi refleksan dixebite. Xwestek an jî ajoyên hundirîn jî mejiyê hisî ye. Lê ev cureyê herî kevn ê mejî ye û mirov dikare heta zindiyê pêşî yê yekşane biçe. Bi awayekî dixebite ku li hemberî hişyarkirinên ji nişkê ve refleksan nîşan dide. Mîna ku bi awayekî otomatîk bixebite tevdigere. Bi vî awayî şêwazî pêdiviya bi ewlebûnê bi awayekî herî kêrhatî bi cih tîne. Em vî şêwazî li cem nebatan jî dikarin bibînin. Li cem mirov digihîje şêweyê herî pêşketî. Mejiyekî bi pênc hisan û koordînasyona di nava wan de bi qasî li cem mirov li cem ti zindiyê din pêş neketiye. Bêguman hisa dîtin, deng û tamê li cem gelek zindiyan ji ya mirov pêşketîtir e. Lê di warê pênc hisên komple û koordîneyî de mirov li pêş e. Xisleta herî girîng a mejiyê hisî têkiliya wî ya bi jiyanê re ye. Fonksiyona wî ya bingehîn parastina jiyanê ye. Di warê parastina jiyanê de gelekî pêşketiye. Ev aliyê wî divê hîç piçûk neyê dîtin. Hema bêjin hîç şaşiyê nake. Ez vê yekê bi maneya yekser bersivdana wî dibêjim. Bêparbûna ji vî mejiyî di jiyanê de têra xwe rê li tehlûkeyan vedike. Nirxdan û rêza ji jiyanê re bi asta pêşketina mejiyê hisî re têkildar e. Tewazun û wezna di xwezayê de li ber çav digire. Mirov jê re dikare bibêje mejiyê jiyana xwezayî mimkun dike. Em dinya xwe ya hisan bi temamî deyndarê cureyê vî mejiyî ne. Li cem cinsê mirov pêşketina komple ya mejiyê hisî şansê têkilîdanîna di navbera hisan de zêde dike. Di serî de hisên dîtin, deng û tamê di nava xwe de hev his dikin û tevgerên mejî datînin. Komên mirovan demeke dirêj bi zimanê îşaretan bi hev re danûstendin, piştî ku şertên fizyolojîk ên axaftinê pêş ketin, xwe gihandin zimbanê sembolan. Zimanê sembolan hîmê xwe li ser peyvan e. Bi van peyvan fikra neberçav pêş dikeve. Li şûna îşaretan bi têgînan danûstendin di dîroka mirovatiyê de şoreşeke mezin e. Êdî ya mirov divê bike ew e ku li nav obje û bûyerên bersiva pêdiviyên wî dide bike. Navlêkirin qonaxeke mezin e. Têkiliyên di navbera navên cûr be cûr de bi xwe re çêbûna têgînan pêş dixîne. Çi xisletên objeyên bi nav têne temsîlkirin çi jî fonksiyonên di nava wan de rê li ber lêker û daçekan vedikin. Bi hevokdanînê re şoreşa ziman bi ser ketiye. Ev şêweyekî nû yê fikrê ye. Di zêhn de bicîhkirina peyvan mimkun dike mirov bêyî obje û bûyeran li ser wan bihizire. Em li destpêka pêkhatina mejiyê dikare bûyeran bihûnîne ango ev mejî dikare teoriyê bike. Ev pêşketineke mezin e. Ez eger ne şaş bim, aliyê çepê yê mejiyê beşê loba pêş bi vî cinsê mejî dibe pispor. Bi qasî aliyê xwe yê kêrhatî ev beş dikare rê li ber rewşên bi tehlûke jî veke. Yek ji xisleta wî ew e ku ji hisan qut dixebite. Mirov dikare vî mejiyî weke fikra analîtîk an jî mejiyê bûyeran dihûne jî binav bike. Mejiyê analîtîk an jî aqil avantaja wî ya herî mezin ew e ku bêyî xwe biwestîne kengî bixwaze dikare di heqê tevahiya gerdûnê de bifikire. Qabîliyeteke wisa ye ku bê sînor dikare xeyalan bike. Mejiyê analîtîk bi awayekî pir seyr dikare dinya form û qaliban biafirîne. Qabîliyeta wî ya pîlan, dafik û bêbextiyê pêş ketiye. Dikare xwezayê teqlîd bike û her cure vedîtinê peyda bike. Bi pîlan dikare dafikê vede û bi her cure bêbextiyê bigihîje xwesteka xwe. Ev jî li derve û hundirê civakê. Wî dike çavkaniya sereke ya her cure pirsgirêkan. Pêşketina mejiya analîtîk û hissî di nav hev de xwesertî û fazîleteke mirov e. Lê ya girîngtir ew e wê bi çi armancê were bikaranîn. Hînê di qonaxên pêşî de haya civakê ji vê dualîteyê çêbûye. Bersiva civakê ji vê re weke prensîba bingehîn a rêxistiniyê exlaq e. Eger exlaqê civakê tune be bi mejiyê analîtîk re nikare serî derxe. Mînak kesekî bi ber hissa hêrsbûnê bikeve, hinekî mejiyê analîtîk bixebitîne her zindî û koma mirovan a li dij e dikare tune bike. Li hemberî vê tehlûkeyê civakê exlaq weke prensîbeke bivê nevê qebûl kiriye û xwestiye serî bi vî mejiyî re derxe. Her komê xwestiye endamên xwe pir bi exlaq mezin bike û ev yek weke wezîfeya sereke erê kiriye. Di exlaq de dualîteya qencî û xirabî têkiliya xwe bi fonksiyona vî mejiyê analîtîk re heye. Eger mejiyê analîtîk kêrhatî bixebite ji aliyê exlaqê qenc ve tê xelat kirin û na eger bi zirar bixebite weke exlaqê xirab tê mehkûm kirin. Ya rastî xirabî divê di ti ehlaqî de tune be, were tepisandin û cezakirin heta ehlaqê qenciyê bibe yê sereke. Lê belê ev çareya civakê 100% nabe bendeke ku pêşiyê li vê tehlûkeyê bigire. Di telş û terkên civakê de her tim kesên xasûk dehfikan vedidin û yên li kirina bêbextiyan digerin wê hebin. Ji xwe di vê de rola çandeke pir kevn heye, nêçîrvanî. Prensîba çanda nêçîrvaniyê li dijî zindiyên din dehfik vedan û bêbextî ye. Ev çand rîş û rehên xwe di alema heywan û nebatan de jî heye. Ev reh û rîş di heman demê de reh û rîşên biyolojîk ên mejiyê analîtîk in. Ev çanda nêçîrvaniyê ku li cem civaka mirov cuda ye, bi pêşketina mejiyê analîtîk re dibe yek, sentez dike û di bunyeya civakî û hawîrdora ekolojîk de pir zû dibe tebeqeyek û digihîje hiyerarşiyek an jî hêzekê. Felaketê bi vî awayî dest pê kiriye. Dualîteya cennet-cehennemê bi hiyerarşiya civakî ya mejiyê analîtîk bi hev re dimeşin. Di civaka hiyerarşîk de komikeke zilamên bihêz li ser civakê konê xwe vedigirin û rê li texeyula jiyana cennetwarî vedikin, ji bo civaka li jêr jî rêya cehennemê tê vekirin ku bi giranî sedem û derketina wê civak fêm nake. Li hemberî zilamê bihêz qurbana pêşî jin e. Ji ber têkiliya xwe ya bi jiyanê re mejiyê jinê yê hîssê hînê pêşketîtir e. Bi kedeke bi êşê strayî weke diya zarokan berpirsyariya sereke ya jiyanê ye. Bi qasî ku haya wê ji jiyanê heye dizane wê çawa dewam bike. Pel û pincaran berhev dike. Ev berhevkariya wê hem encameke mejiyê wê yê hissî ye hem jî ji ber ku ji xwezayê hîn bûye. Daneheva civakî demeke dirêj li dora jin dayikê pêk hatiye û em ji agahiyên antropolojiyê jî dizanin ku jin dayikê bi şiklekî ji dewlemendî û nirxan re rola navendê bi cî haniye. Mirov dikare texmîn bike ku dayika nirxên zêde ye. Ji lewra mirov dikare fêm bike ku zilamê bihêz ê bi rola nêçîrvaniyê radibe çima çav berdayê vê daneheva civakî ya jin dayikê. Diyar e ku wexta serdest bibe wê gelek avantajan bi dest bixe. Gelek tişt hene ku dilê xwe dibijîne wan û çavbirçiyê wan e. Rewşa jinê ya weke objeyeke cinsî, baftiya zarokan û hin tiştên din rê dide zilamê bihêz ji bo li ser danehevên madî û çanda manewî bi xwedî gotin be. Hêza bi nêçîrvaniyê digihîjê, firsend û keysê dide wî hiyerarşiya civakî çêke û serdest bibe. Em di van bûyer û diyardeyan de cara pêşî dikarin bibînin ku mejiyê analîtîk di bunyeya civakê de bi armanceke xirab û bi awayekî sîstematîk hatiye bikaranîn. Ji çanda dayika pîroz derbasbûna çanda bavan dihêle ku mejiyê bûyeran dihûne zirxê pîroztiyê jî li xwe bike. Mirov dikare texmîn bike ku sîstema bavikan bi vî awayî şax û rehên xwe berdane erdê û xwe girtiye. Em derketina bi heybet a zîhniyeta bavikan li tejaneya Dîcle Firatê bi belgeyên dîrokî jî ispat dikin. Li derdora salên 5500 4000î berî zayînê li Mezopotamyaya jêr derketiye û li tevahiya Mezopotamyayê belav bûye û em dibînin ku weke çandeke sereke. bûye xwedî rol. Berî ku em behsa vê çandê bikin, em berî zayînê li Mezopotamyaya jêr li keviyên deştan û li qûntarê çiyan civakeke dayikan a xwe dispêre bereketa berheman dibînin ku di tevahiya qonaxên mezolotîk û neolotîk de xwedî roleke sereke ye û em vê yekê nexasim ji agahiyên arkeolojîk fêm dikin. Em di çanda nivîskî de jî li gelek îşaretên di vî warî de rast tên. Hêmanên ziman û dîn ên xwe dispêrin dayikê gelekî pêşketî ne. Pirsgirêka civakî cara pêşî bi awayekî cidî di nava komên bavikan de yên li dora zilamê bihêz civiyabûn derket holê. Ev destpêka koletiya jinê ye û ji zarokan dest pê kir zemînê koletiya mêr jî amade kir. Koleyên jin û mêr di serî de çiqas bibin xwediyê tecrûbeya danehev a nirx û berhemê zêde, ew çend jî êdî têne kontrolkirin û serdestiya li ser wan zêde dibe. Desthilatdarî û otorîte her diçe girîng dibe. Weke beşekî xwedî îmtiyaz zilamê bihêz, pîremîrê bi ezmûn û hevkariya şaman kulmozeke desthilatdariyê ava dike ku kes nikare xwe li ber bigire. Di nava vê kulmozê de mejiyê bûyeran dihûne ji bo serdestiya zihnî bi awayekî awarte vegotina mîtolojiyan pêş dixîne. Ev dinya mîtolojîk a em wê ji dîroka civaka Sumeran nas dikin, mêr dike mîna Xwedê û wî weke yê erd û ezman afirandiye mezin dike. Xwedawendiya jinê û pîrozbûna wê heta mirov bêje piçûk tê xistin û weke xwediyê hêza mutleq a serwer mêr bi her kesî didin qebûlkirin û bi tevneke mezin a mîtolojîk a destanan têkiliya yê hukm dike û ya hukm lê tê kirin, yê diafirîne û ya tê afirandin tê çêkirin. Ev dinya mîtolojîk a bi piraniya civakê didin qebûlkirin weke vegotineke bingehîn bi nirx dibe û dibe dînî. Em êdî bi vî şêwazê zîhniyetê yê di warê hûnandin û sazîbûnê de sînor nas nake rû bi rû ne. Ev pergala têkiliyên hiyararşîka derketiya holê, nîzama otorîter a sazî, zordestî û mêtingeriya pêş ye. Ev nîzam bi mejiyê mîtolojîk ê rehên wê digihîjin sîstema baviktiyê û qalibên zîhniyeta çavkaniya xwe sîstema baviktiyê ne bi temamî tê rewakirin. Di qonaxên cûr be cûr de em vê pêşketinê li cem gelek komên mirovan dibînin. Her çiqas di warê şêwe, kêm û zêdebûna wê de wek hev nebin jî, mejiyê zordestî û mitîngeriyê ferz dike nabe ku hisî be. Heta ku negihîje asta analîtîk û bi dafik û xasûkiyên ji çanda nêçîrvaniyê re nebe yek, nabe zîhniyetek rê li ber pirsgirêkên civakî vedike. Ev zîhniyet ji bo fonksiyona xwe ya bingehîn veşêre, neçar e ku efsaneyên sexte û qelp biafirîne. Hemin mirov dikare bibêje mejiyê bûyeran dihûne û mejiyê hisî di nav hev de xwedî rê û resmên gelekî erênî ne û sazîbûna xwe afirandine. Eger mirov bi tevahî cîhana zîhniyetê weke ya desthilatdariyên hiyerarşîk bibîne rast nîne. Ji ber vê yekê ye ku bi qasî şerên eşkere, em şerên fikrê û qalibên zîhniyetê yên bê eman di van pêvajoyan de gelekî dibînin. Gelek bûyer û diyardeyên em ji wan re şerê îdeolojîk dibêjin, gelek şêweyên dînî, felsefî, etîk û hunerî yê derdikevin pêşiya me, em bi vî awayî dikarin dakevin reh û rîşên wan. Şerên em pirî caran li cem dînan û di mîtolojiyan de dibînin, di cewherê xwe de têkoşînên polîtîk û aborî ne. Şerên desthilatdariyên siyasî û ekonomîk heta serdema zîhniyeta kapîtalîst timî xwe di kirasê dînî û mîtolojîk de nîşan dan. Dewlet avahiyên hiyararşiyê yên bi sazî û mayînde bûne temsîl dike. Temsîla ferdî ya avahiyên desthilatdariyê ya veguherî sazîbûnê têkiliya xwe bi civaka çînî re ya ku bi bajarvaniyê pêş ketiye heye ku em di dîrokê de jê re şaristanî dibêjin. Çînayetî û bajar zêdetir bi sîstema kapîtalîst re dibin têgîn. Lê hînê girîngtir ew e ku mirov reh û rîşên wan rave bike. Mirov nikare ti têkiliya civakî ya ku derketin an jî kokên wê baş nehatibe ravekirin bi awayekî temam û têr û tijî nayê binavkirin. Pêkhatina bajar hînê bi temamî ji hev nehatiye derxistin. Bi kêmanî bi qasî derketina kapîtalîzmê girîng e û divê were ravekirin. Ez bi xwe yeqîn dikim ku mirov ji bajar re bibêje proto-kapîtalîsta pêş wê ne şaş be. Çawa ku bazar meydaneke ku kapîtalîzm xwe li ser xwedî dike, pê bi gewde dibe û têkiliyan datîne, mirov dikare bajar jî weke mekanê bazarê yê pêşketî û mayînde bi nav bike. Têkiliya wê bi mijara me re ew e ku mekanê pêşketî yê mejiyê bûyeran dihûne xwe dispêre hebûna bazarê. Bajar bi xwe ji bo avabûna civakeke mezin amûr û navgînek e. Ji ber bazarê hewcedariyê xwe bi mejiyekî analîtîk û mucered heye. Cihekî welê yê têkiliyan e ku dinya mîtolojîk û dînî ya hînê zêdetir bi aqil rabûn, bi zanistî tevgeriyan û ewqasî jî berevajî kirin, pê re rê li ber pêşketina felsefeyê vekirin û di encamê de bûyerên dîrokî bilez kirin. Zêdetir bi mejiyê analîtîk kar û xebatê dike. Cîhana têgînan a neberçav kengî xwe di hunerê de nîşan da, bajar hînê bi heybet û balkêştir bû. Bajarê bi vî rengî cîhana şiklên li naverastê ji bo her cure bêbextî û dahfikê lotikan didin û têkiliyên spekulatîf ên sînornenas û ji mejiyê hisî hatiye şuştin ber zîhniyeta civakê dide. Di nav bajêr de aqil pêş dikeve, lê xisletên wî çi ne? Zêdetir rohniyê yan jî tariyê çêdike. Bersiva rast a pirsên bi vî rengî hê bi temamî nehatine dayîn. Gloka têkiliyên sereke yên civaka bajêr çêkirine, şer û mêtinkarî, desthilatdarî û çînayetî ye. Di nava xwe de bi piranî rê li beşekî civakê vedike ku xwe dike çîneke din û tebeqe li dijî hawîrdorê jî bi temamî saziyeke qirkirinê ye. Komên ji derveyî bajaran, her çi qas îfadeyên wan ên dînî û mîtolojîk têkiliya xwe bi mejiyê analîtîk re hebin jî zêdetir bi roleke pozîtîf radibin. Di serî de xwedayên wan, cîhana wan a baweriyê, dinya wan a bi hisên samîmî barkirî nîşan dide. Dost, dilovan, dilovîn û bi mehder in. Êşan kêm, zehmetiyan hêsan dikin. Formên dînî û mîtolojîk çi qasî bûn bajarî, xwedayên wan jî neberçav bûn, diceribandin û ceza dikirin û xwe xistin postekî ku diviyabû her kesî lavahî li wan bikira. Êşê bi mirovan dinkişandin û zêdetir ji hukimkirinê hez dikin. Ya rastî tişta hatî serê dinyaya malê ketî bazarê û di nav destan de digere tê nîşandan. Xwedayên bajar û bazarê di nav hev de ne. Kengî têkiliyên komên mirovan ên klanê yên bi rêya xizmtiyê bi hiyararşiya desthilatdariya jor ve girêdayî têkiliyên malbat, eşîr û qebîleyê parçe bûn, çînayetî pêş ket. Komên jor dibin dewletdar, komên jêr jî dibin komên têne rêvebirin. Ev pêvajo jî bêrehm e û dike ku mirov li hemberî xwe xerîb û biyanî be. Bi paşketina mejiyê hissî ve têkiliya wê heye. Çiqasî çînên bindest girêdayî komên rêveber ên çîna serdest bin, ev rêveber serweriya xwe ya zîhniyetê jî ewqasî rewa dikin û ketîbûna xwe ya exlaqî jî didin erêkirin. Ev rewş kêliya herî bi lanet a bindestan e. Bi zordarî mitînkariya ser xwe erê dike û ev jî nîşan dide ku ji herdu mejiyan jî êdî bi temamî mehrûm e. Bêparmana ji zîhniyetê di nava civakê de rewşa herî neyînî û deklase îfade dike. Li serê herî jor çiqasî mejiyekî bûyeran ji bo bendekirinê dihûne û bi awayekî neberçav dike qurban hebe, li herî jêr û binî jî ewqasî bêaqilî, parsektî û koletî heye. Eger em dîrokê ji aliyê zîhniyetê ve dabeşî deman bikin, em dikarin wiha bibêjin. Serdemên pêşî berî zayînê di navbera salên pênc hezarî û piştî zayînê salên pênc hezarî bi giranî ji qonaxên mîtolojîk û dînî pêk tên. Serdema navîn a teolojîk salên 500 û 1500 î piştî zayînê ji senteza dîn û felsefeyê pêk tê û serdema hemdem a ji salên 1500 î piştî zayînê û heta roja îro cihêbûna felsefe û zanistê îfade dike. Bi dogmabûyîna mîtolojiyê re dîn pêk tê. Mirov bi temamî nikare ji mîtolojiyê re dîn bibêje. Ji bo dîn şêweyên bawerî û perestinê yên naguherin hewce dikin. Bi tevahî hûnandiye. Bingeha dînî bawerkirina ji bûyerên hûnandiye. Aliyê wê yê bi tenê erênî ew e ku di gavavêtina fikra neberçav de telşên mezin di nava civakê de vedike, zorê dide fikra felsefî û zanistî û ne bi destê xwe ji wan re zemîn amade dike. Fikra zanist û felsefeyê bi fikra dînî re di nava pêwendiyeke diyalektîkî de pêş dikeve. Şopên kûr ên dînî li ser wan hene. Felsefe her çiqasî çavkaniya xwe mejî be jî bi giranî bûyeran dihûne û bi çavdêriyeke objektîf re timî têkildar e. Bi tevahî têkiliya xwe ya bi mejiyê hisî re qut nake. Şêweyê fikra mucered û neberçav şêweyê fikra herî payebilind e. Kêrhatina wî ya ji bo zanistê ji ya dîn pêşdetir e. Ya rastî zanist zêde cudahiya xwe ji felsefeyê nîne. Mirov dikare zanistê weke felsefeya bingehê xwe yê ceribandinê xurt şîrove bike. Bi çavdêrî û ceribandinê hewl dide her du xwezayan manedar bike. Ya rast jî ev e. Lê pirsa dîn a çima bersiva wê nîne û ev kêmasiyek wê ya girîng e. Mirov bersiva xweza çawa ye bide, ev nabe bersiveke têr û tijî ya ji bo jiyanê. Gerdûneke gelekî mezin heye. Nabe ku mirov wê weke bê armanc çima heye û bê sedem hebûna wê bibîne. Ev yek li gorî daxwazê nîne. Zanista nikaribe ji bo jiyanê bersiva pirsa çima bide, bivê nevê wê di encamê de ji bo desthilatdariyê bibe amûrê kolekirinê. Ez weke tezeke xurt pêşkêş dikim ku zanist ji ber têkiliya xwe ya bi zîhniyeta kapîtalîst re ji felsefe û dîn cihê bûye. Ez vê teza xwe wiha dikarim piştrast bikim. Dîn û felsefe û heta mîtolojî bîr û nasnameya civakê hêza parastinê ya zêhnê wê ne. Gelekî berevajî bikin û bikin dijberê xwe jî ev yek rastiyeke civakî ye. Civakeke têkiliya wê ya bi bîr û dîroka wê re hatibe qutkirin, wê zanista wê bi vî rengî di xizmeta desthilatdariya rojane de be ku ew jî kapîtalîzm e. Di kapîtalîzmê de mîtolojî, dîn û felsefe ketine rewşekê hema bêje pênc pere nakin. Çima? Bersiv eşkere ye. Bi hezarsalan felsefe, dîn û destanan rê neda kapîtalîzma di telş û terkên civakê de ketibû kemînê. Wan kesên faîzxwir û spekulatorên bi buhayê alavan lîstin û kareke neheq bi dest xistin şermezar kir û ew di civakê de nerewa îlan kirin. Di fikra civakê de heta dîn, felsefe û efsaneyan cihên xwe parastin û mejiyê hissî giraniya xwe dewam kir, mimkun nîne kapîtalîzm bibe ya sereke. Ti desthilatdarî di vê rewşa zîhniyetê de ango di rewşa exlaqî de nikare kapîtalîzmê rewa bike. Nîzama civakî aborî ya xwedispêriyê nikare biparêze. Sosyolog Max Weber mezhebê xrîstiyantiyê protestaniyê weke mezhebê ji kapîtalîzmê re zemînê zihnî amade kirî û weke cîhana zihnî ya rê daye kapîtalîzmê bi nav dike. Ev şîroveya ku para xwe ya rastiyê gelek e, divê mirov wê ji du aliyan ve rexne bike.